Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyana Radyoya Dengê Gel dem baş îro 29 Mijdarê 2025 Şemî li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dem azadiya Rêber Apo ye. Besê Hozat, Ev pêvajo li ser têkoşîna 52 salan a PKK'ê pêş dikeve. Hevseroka KCK'ê Besê Hozat di berdewama axaftinên xwe de wiha pê de çû, Pkk di 57 Gulanê de destpêka guherîn û veguherîneke mezin, destpêkeke bihêztir bi awayekî fermî ragihand. Ev pêvajo li ser nirxên 52 salan ên ku pkk afirandine, nirxên azadî, demokrasî, wekevî, edalet, pêvajoyeke ji nû ve avabûnê ye. Pêvajoyeke guherîn û veguherînê ye. Pêvajoya jiyana azad, rêvebiriya xweser û avakirinê ye. Ev pêvajo li ser tekoşîna 52 salan a pkk li ser berhema wê tekoşînê, mîrate û nirxên wê pêş dikeve. Heke tekoşîna 52 salan nebûya, heke ev nirxên ku tekoşînê derxistibûn holê nebûna, me yê îro nikariba behsa guherîn û veguherîneke wiha, avakirina jiyana azad, Tirkiyeya demokratîk, Rojhilata Navîn a demokratîk, îdda û biryardariya wê bikira. Ev pêvajo hemû îdda, biryardarî, coş, hêvî, bawerî û şahiya wê jî li ser encamên ku ev nirx derxistine holê pêş dikeve. Ji ber vê yekê erê, ev ne dawîbûn e, ev destpêkeke nû ye. Ev pêvajo avakirina jiyana azad e. Ev avakirina paradîgmaya azadiyê, paradîgmaya neteweya demokratîk, paradîgmaya demokratîk, ekolojîk û azadiya jinê ye. Ji ber vê yekê ev jî pêvajoyeke tekoşînê ya nû ye. Bêguman ev ji xisleta pkk tê. Yanî pkk her tim diyalektîka guherîn veguherînê bi awayekî bihêz xebitand. Dogmayan her tim lêpirsîn kir, qalib û ezberan lêpirsîn kir. Kesên ku karakterê pkk yê wiha diyalektîka wê bi awayekî bihêz fêm nekin, nikarin pêvajoyê jî fêm bikin. Hozat têkildarî 25 ê Mijdarê û wateya wê jî ev nirxandin kirin. Bi taybetî li Kurdistanê li çar aliyên cîhanê jinan li dijî tundiyê rabûn û bertekek pir bihêz nîşan dan. Bi rastî çalakiyên gelekî berfireh û bihêz ên şermizarkirinê pêş ketin. Ez pêşî vê sekna jinan, vê sekna berxwedana ya jinan silav dikim, pîroz dikim û pir girîng dibînim. Tundiya li dijî jinan rewşeke ku tenê îro tê jiyan nîne. Bi rastî tundiya mêr a li dijî jinê dibe ku destpêka şerê yekemîn bû. Destpêka tundî û şerê ku pergala desthilatdarî li dijî civakê pêş xistiye bû. Ev tundî bi awayekî kûrtir bûye çand, bûye kevneşopî, bûye pergal û heta îro hatiye û kûrtir bûye. Îro wek tundiya li dijî jinê, li dijî zarokan, li dijî ajalan, li dijî xwezayê û li dijî civakê derdikeve holê. Ev jî wekî qirkirin derdikeve pêşberî me. Qirkirina civakê, qirkirina jinê, qirkirina xwezayê ye. Ev ji bo civakê û ji bo mirovayê felaketeke mezin e. Yanê ewqas tundî û şer gihîştiye vê astê. Êdî bûye êrişeke li dijî hemû nirxên mirovayê, bûye tundiyek li dijî wan. HPG, Em şehîdên xwe yên tekoşîna sala 2020an bi rêzdarî bibîr tînin. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê, HPG Nereçe, bi daxuyaniyekê nasnameya Bawer Zîlanê ku ji şervaniyê heya wezîfeya fermandariya eyaletê berpirsyarî girtiye ser xwe û çar şehîdên din eşkere kir. Daxuyanî bi vî rengî ye. Em fermandarê xwe yê hêja Bawer Zîlan û hevrêyên xwe Avaşîn Întikam, Axîn Botan, Harûn Gever û Egîd Şoreş ên ku sala 2020an dema li qadên cuda yên Herêmên Parastinê yên Medyayê şehîd bûn bi rêzdarî bi bîr tînin. Wan dizanîn ku tevlîbûna PKK'ê mîna agir dişewtîne. Zehmet e lê ewqas jî jiyaneke bi rûmet û şeref e û bi vî rengî bûn rêwiyên vê rêyê. Tevlî tevgera Apoyî ya bi pêşengiya Rêber Apo bûn û tekoşîna hebûn û azadiyê ya gelê me bilind kirin. Bi rengekî bê teredût li dijî her cûre êrişan rabûn. Her tim li her derê bi îradeyeke xurt şer kirin. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo her kêliya xwe fedayê têkoşînê kirin. Bi ruhekî fedayî heqê her berpirsyariyê dan û bi tarz û tempoyekê ku ji serkeftinê dibeze serkeftinê bi dest xistin. Di şert û mercên herî zehmet de bi cesareteke mezin li dijî êrişên dijmin rabûn û mîrateyeke berxwedana ya mezin ji me re hiştin. Em soz didin ku tekoşîna hevrêyên xwe bigihînin serketinê û bîranîna wan her tim bidin jiyandin. Li ser vî bingehî di serî de malbatên wan ê hêja em ji hemû gelê Kurdistanê yê welatparêz re sersaxiyê dixwazin. Agahiyên derbarê nasnameyên hevrêyên me yên şehîd bi vî rengî ne. Celal Avcî, bi nasnav Bawer Zîlan, cihê ji dayikbûnê Agirî, navê dayikê Kîbar, navê bav Elî, cih û dîroka şehadetê, 27 Gulana 2020 an Herêmên Parastinê yên Medyayê. Zeynep Ersönmez, bi nasnav Avaşîn Întikam, cihê ji dayikbûnê Mûş, navê dayikê Gulpêrî, navê bav Qutbetîn. Cîh û dîroka şehadetê 12 Gulana 2020 an Avaşîn. Suheyla Baytekîn bi nasnav Axîn Botan. Cihê ji dayikbûnê Sêrt, navê dayikê Fadîle, navê bav Cangîr. Cîh û dîroka şehadetê 12 Gulana 2020 an Avaşîn. Îhsan Geylan bi nasnav Harûn Gever. Cihê ji dayikbûnê Colemêrg. Navê dayikê Atiye, navê bav Fettah. Cih û dîroka şehadetê pêncê Gulana 2020 an Xakurkê. Celîl Gencezade, bi nasnav Egîd Şoreş. Cihê ji dayikbûnê Sine. Navê dayikê Kubra, navê bav Abdulmuhammed. Cih û dîroka şehadetê pêncê Gulana 2020 an Xakurkê. Ciwanan salvegera damezrandinê pîroz kirin. Yekîneyên Yekîtiya Ciwanên Welatparêzên Kurdistanê YCWK Enqerê li taxa Tuzluçayirê bi boneya salvegera PKK meş li dar xistin. Ciwanên ku bi dirûşmeya Bijî Serok Apo meşiyan bi fîşekên hewayî salvegera damezrandina PKK pîroz kirin. Kongra Star Şehîd Şîlan û hevrêyên wê bi bîr anîn. Bi boneya salvegera şehadeta Şîlan Kobanê û hevrêyên wê Koordînasyona Kongreya Star daxuyaniyek weşand. Daxuyanî bi vî rengî ye. Di salvegera şehadata wan de em hevrê Şîlan Kobanê, Meysa Baqî, Fuat, Hîkmet Tokmak, Zekeriya Toros, Zekeriya Îbrahîm, Cîwan Kobanê, Hecî Cuma Elî, Cemîl Nebo, Ebdo Elî bi rêzdarî bi bîr tînin û soza layîqbûna bîranîna wan dubare dikin. Hevrê Şîlan ji Helebê heta Şamê keda ku dayî îro ji me re hîmê şoreşê ava kiriye. Sala 2004 an dema ji bo kar û xebatên PYD'ê pêş bixin tevî çar hevrêyên xwe berê xwe dida qada Rojava. Lê di encama komployekê ku ji aliyê rejîma Basê ve hatî kirin ve li ser sînorê Rojava û Iraqê tên şehîdxistin. Bi hezaran kes îro li ser mîrateya wan dimeşin û şoreşê mezintir dikin. Em jî weke Kongreya Star li ser hîmên hevrê Şîlan û hevrêyên pê re şehîd bûne xwe mezin dikin. Em ê ji bo ku layîqî tekoşîna wan bibin bi tevayî hêza xwe Şoreşa Rojava mezintir û xurtir bikin. Em dîsa hevrêyên xwe bi bîr tînin û soza xwe li hemberî wan dubare dikin. Saxkan, Ji bo avakirina aştiyê divê serweriya hiqûqê bê avakirin. Ji bo dehemîn salvegera kuştina Serokê Baroya Amedê Tahîr Elçî li ser gora wî merasîmek bîranînê hat lidarxistin. Serokê Yekitiya Baroyên Tirkiyê TBB Erînç Saxkan li vir axaftinek kir û wiha got, Eger ev sax bûya ez bawer im ku wî dê tevkariyên girîng di pêvajoya berdewam de bikira. Lêbelê ji bo ku pêvajoyên aştiya civakî yên wiha li ser bingeha razîbûna raya giştî û ji hêla raya giştî ve werin hembêzkirin, divê pêşî lêpirsîn û dozên bi bandor ên derbarê kuştinên nediyar de pêk bên. Wekî heval, malbat, hevrê û hevkarê wî. Bendewariya me berî her tiştî ev e ku kuştina Tahîr Elçî bi awayekî were ronîkirin ku di çavê raya giştî de cîh ji gumanan re nehêlin. Serokê Baroya Wanê Sînan Ozaraz jî ev tişt gotin, Pêvajoya aştiyê ku îro li Tirkiyê tê nîqaşkirin careke din pêvajoyeke ku Tahîr Elçî hêvî dike û dixwaze ye. Ev ne tenê daxwaza Tahîr Elçî ye lê hêvî û daxwaza hemû gelên li vê herêmê ne. Em hêvî dikin ku rêya aştiyê ya ku îro hatiye destpêkirin dê ber bi projeyekê ve biçe. Serokê Baroya Sêrtê Mehmet Alptekîn jî axaftinek kir û ev tişt gotin, Di vê rêçê de ji bo vî bajarî canê xwe da. Ji ber vê yekê divê em vê pêvajoyê bi girtina berpirsyariya berdewamkirina mîrateya wî bidomînin. Birayê mezin ê Tahîr Elçî, Ahmet Elçî jî axifî wiha got, Divê dewlet gavên samîmî bavêje. Werin em aştiyê hembêz bikin. Werin em aştiyek bi rûmet diyarî Tahîr û kesên ku di tekoşîna aştiyê de jiyana xwe ji dest dane bikin. Şêniyên Mexmûrê ya ji Kurdan tê xwestin yekitî ye. Xelkê Wargeha Penaberan a Mexmûrê têkildarî pêvajoyê axivîn. Helîm Gundikremo wiha dibêje, Me gelek berdêl berdêl dan lê me ew xwest destkeftî jî bi dest xistin. Ya îro ji me tê xwestin jî yekitî û bi hev re jiyan kirine. Civîna herî dawî ku li bajarê Duhokê pêk hatî em gelekî baş digirin dest. Pêwîst pêwîst e malbata Barzanî rast nêzî pêvajoyê bibin û divê partiya YNK'ê jî di civînê de amade bûya. Divê hemû partiyên Kurdan bi hev re destê hev bigirin ji bo ku hêzeke hevpar derkeve holê. Sebrî Mijinî jî di axaftina xwe de balê dikişîne ser van xalan. Rêbertî di vê pêvajoyê de gaveke dîrokî avêt û ev gav di berjewendiyên hemû gelên azadîxwaz de ye. Wê ev gav pêşî li hemû înkar, tinekirin û faşîzma li Rojhilata Navîn tê meşandin bigire. Wê li Tirkiyeyê normeke nû ya bi hev re jiyankirinê were avakirin. Di axaftinên rêvebirên dewleta Tirk de jî diyar derdikeve holê ku alîgiriya pêvajoyê dikin. Lê pêwîst e ji axaftinê zêdetir bikevin pratîkê. Mijinî wiha gotinên xwe bi dawî kir, Em weke gelê Kurd jî yekitiyê re amade ne. Dibe ku gel xwedî hêzeke mezin be, lê ya ku vê hêzê bixe yek bêguman wê partiyên me yên siyasî bin. Divê ne partî, ne perçe, yekitiya neteweyî were destgirtin. Pêwîst e bi temsîliyeta her çaraliyên Kurdistanê kongreya neteweyî were lidarxistin. Rojnameyên Erebî, Hikûmeta Şamê vediguhere hikûmeta kêmneteweyî. Rojnameyên Erebî di nivîsên xwe yên vê sibê de bal kişandin ser rewşa hundirîn a Sûriyê û pêşdeçûna li Îranê. Rojnameya El Ereb El Cedîd di nivîseke xwe de balê dikişîne ser rewşa Sûriyê û wiha dibêje, Têkiliya di navbera desthilata nû û kêmaneteweyên olî de piştî bûyerên li peravê Swêdyayê zirareke mezin dît û ev pirsgirêk bi hêsanî çareser nabe. Hikûmeta heyî dixwaze piştgiriya berdewam ji Suniyan bigire. Lê astengiyên mezin a rûbirûyî rêveberiya El Şara di pêvajoyê de ne ji kêmeneteweyan lê ji erebên Sunî ye. Bi taybetî ew kesên ketine nava rêvebiriyê kar û barên dewletê. Bi taybetî ew kesên ku ketine nava rêvebiriya kar û barên dewletê. Li kêleka wê jî kolan ji ber siyasetên aborî dinale, ev jî toleyek e. Rojnameyê bal kişand ser van xalan jî. Bi sedema siyasetên destekkirin û tecrîda îdeolojîk kirina wê ya berdewam wekî rêxistineke nepenî, razîkirina cîhana derve xwe dixe xetereyê windakirina beşeke mezin a erebên Sunnî. Rojnameya El Şerq El Ewset derbarê rewşa Îranê de nivîsek parve kir û wiha diyar dike, Murşîdê Îranê Elî Xemeneyî di xîtabeke televîzyonê de hişyarî li ser perçebûna hundirîn da û bang li Îraniyan kir ku bi hev re li hemberî dijmin bin. Murşîd got ku Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê û Îsraîlê di şerê 12 rojan ê Hezîranê de nekarî armancê xwe pêk bînin. Emerîka û Îsraîlê hatin ji bo sûçan pêk bînin lê derb xwarin û destvala vegerîn. Ev wateya têkçûyîna rasteqîn e. Gelê Îranê ji bo sekna li hemberî Emerîkayê êdî yekgirtî bûye û ev têk birin. Li Beyt Cîn hejmara kuştiyan bû 15. Artêşa Îsraîlê vê sibehê derbasî bajarokê Beyt Cîn yê gundewarê Şamê bû û çend kes binçav kirin. Ev yek bû sedem ku şer û pevçûn pêk werin, di encamê de kuştî û birîndar çêbûn. Li gorî Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan Sorê, 15 kes di nav de heft jin û zarok hebûn hatin kuştin. Her wiha hejmareke hate binçavkirin. Li gel vê yekê jî şeş leşkerên Îsraîlê birîndar bûn. Vê sibehê artêşa Îsraîlê rê da ambulans û tîma rizgariyê ya Sûriyê ku derbasî herêmê bibe da ku kesên kuştî û birîndar derxînin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.